Ev e xirvebûna wan welatiyan e yên ku şuqe li projê Aram City kirîn bo demê heft salan e. Lê hêşta şuqeyên di nav vî projeyê de bi temamî nehatîne diristkirin û hind ji wan jî hêşta zevîne parê kirîna wan hatiye dan û dest bi diristkirina wan jî nehatiye kirin. Ez xwe îk ji wan me, miya kiriye ve şeş heft sal e, sê defter û not wereqe miyê dayn, heta vê gavê em nizanim kîşke xwe dan. Kes nizanim kîşke xwe dan, bê vê rê jî kesê nabînî. Kirib heşt deftera, hindeka şeş deftera û em hemî hatîn wekî nivîsingeheke resmî bû û tirînçtî bûn û madavê xwe bûn, endizyarê xwe bûn û me hemî hema hingî me pare dan û şolixongî me dît kir. Nebî çend heyveka me dît hema mekteb kes nema li wêrê û muhendis neman û xwedanê meşruî nema. Xirvebûyî dibêjin kesên ku bi çêkirina vî projeyê re dibin xwedî desthilat in û weberhênan jî harîkar e digel da. Lewma diristkirina şuqên wan bi vî demê dirêj bi helawîstî maye. Pirsê reîsî vî meşrûî hemî sebeb îstîsmar e. Çunku îstîsmar heke şirîk nebî gel vî meşrûî. Meşrû ev xwe qanîne çenabît meşrû muqawil wextê meşrûekî îstîlam ket hikmet erdekî bide tê çenabît êk firûtê yekî. Daxwaziya xwe dê gîniye kê heke hikme û hikmet şirîk nebîtin ev tişte çênabin. Bes hemî pêk ve şirîk in ser xwîna vî şe'bî. Baş e heke harî kar nebît wa kesa dê kirin ne pêş çavê tu alemê dê muhakimanê te kirin. Rêveberiya Weberhênana Duhokê jî dibêje wan li çarê meha derbasbûyî ev proje ji kompanya cêbecêkar wergirtiye û li demê dahatî wê bidene dest kompanyeka din. Amaje jî kir ku li dîvgirêbesta destpêkî kesên ku şiqil projê Aram City kirîn wê bigehne mafê xwe. Ji encam ne pêgîriya weberhênenî bi rênmayê di Rêveberiya Giştî ya Weberhênan li Parêzgeha Duhokê. Lewma em neçar bûn bo cara duyê em vî projeyê pelweşînin li çarî çar 2017 moleta vî projeyê hatî helweşandin û ev projeyê hatiye vekêşan ji kompaniya Şevîn û kompaniya MB. Ji ber nepêgîrîkirina bi çend rênma. Li gorî amara weberhênana Duhokê 40 projeyên akincîbûnê li sinûrê parêzgeha Duhokê hene û ta niha karê sê ji wan projan hatiye rawestandin. Berdewamiya çendîn xirvebûnan cardin ev welatiye xirvebûn ji bo wê yekê ku dawî bi diristkirina şuqeyên wan bihêt. Lê vê carê jî wan hîvî nebûn ku aliyên peywendîdar lê dîv daxwazî û gazindeya wan bihên. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.